Bi rastî jî îro haka min li vê derê hadir bûyne li Bexdayê ji ber sisê heşt. Bi rastî jî fermana a sisê heşt yanî fermaneke gelekî ev zehmet bû haka hate a serê civaka Êzidî. Civaka Êzidî li fermaneke mezin re derbas bû keç û xortên me hatine kuştin, pîr û kalên me hatine kuştin heta niha hestîkên me li qadayê nehatîne rakirin. Îro haka min li vê derê hadir bûyne haka nêzîkî roja sisê heşt dibê 10 salê wê temam dibin heta roja îro hestîkên me li qadayê ne. Heta roja îro yanî miletê me bi temametî venegere ser cî û warê xwe. Yanî heta niha Şingal yanî ava nebûye. Yanî em dixwazin Şingal em bi hêz û qeweta xwe em xelkê xwe yê Êzidî bi destekî em destê xwe bidine yek û do vêk re em Em karibin Şingal weke rojê di berê ava bikin. Heke civaka Êzidî li hev çend îş û zehmetê re derbas bûye. Heta roja îro keç û xortên me li destê DAIŞ de mayne nehatîne bi hezara. Bi hezara keç û xortên me li Feqeza de hatine kuştin. Yanî ew ferman yanî fermaneke gelekê bi zehmet bû û îşela em ê wê fermanê bi miletê xwe yanî em karibin miletê xwe pî ji bîra bikin rabine ser xwe ceke dî Şingala xwe weke berê ava bikin xelkê me Êzidî rabê ser cî û warê xwe vegerê malê xwe çê bikin îşela îşela ceke dî Şingal wê aram bê û xelkê me Êzidî wê vegerê ser cî û warê xwe û em Êzidî ti carî ferman bêne serê me em namne tune. Em ê her li ber xwe bidin navê Êzidiyatê ti carî qediya Êzidiyatê kê bi fermana ber me de hat bê Êzidiyatî tune nekiriye û îşele Êzidiyatî tune jî nabê em ê her li ber xwe bidin û fikrê ê 2014 heta roja îro heke xelkê Êzidî ney perwerdekirî bû keç û jinê Êzidî net perwerdekirî bû nikarîn bên heta Bexdayê me nikarîn bên me nikarîn li ber xwe bidin lê ba îro hêzeka me û qeweteka me heye. YCŞ heye, YBŞ heye, Asayîşa Êzîdxan heye, meclis û sazî û dezgehên me îro eke li Şingalê de ava bûyne. Bi wê rê eke îro em xwe bi rê ve dibin, îro em bi rêya a wan parastinên me û eskeriya me û qewetê me heke îro em li Bexdayê hadir bûyne weke jinê Êzidî em karibin Şingala xwe ava bikin û em karibin niceke dî em nebine em mihtacê yekî. Û miletê me Êzidî jî zane kê xiyanet li me kir û kê em firotin û ew çawa em xelas bûn ji fermanekê. Bi rastî jî şagirdê di Rêber Apo bi vê civaka Êzidî ve hatin heke civaka Êzidî ji fermana 38 xelas kirin heta roja îro ew civak jî bi rêya wan şagirdê di Rêber Apo heke îro Xwe perwerde kirîn û li ber xwe didin li Şingalê de û bi hezara heke ne ji wan be keç û jinên me dike mayîn jî wê ketibane destê DAIŞ de xelas bûn. Yanî bi wê rê niha me xwe bi qewet kiriye. Em miletê Êzidî em gavê paş de navêjin û her em miletê Êzidî êke beramberî me hat bi şer bi ser nakeve. Beramberî me her em ê bi wê qewetê Em ê li ber xwe bidin û em miletê Êzidî dest ji kitekî re danayîn û heke îro bi wî fikrî em li ber xwe din û em bi hêz bûyne, em karin çin hevdîtina heta bi dewleta çin heta îro eke min li Bexdayê hadir bûyne yanî hemû dere yanî li 2014 me ev tişt me nikarî em bikin. Li 2014 em ne perwerdekirî bûn ne jinekê û ne xortekî û ne keçekê nekarî silahê bişixulînê, nekarî çi hevdîtina, nekarî karekî wisa bike. Lê pa îro ew em karin yanî miletê Êzidî karî hemû tiştî bike, miletê Êzidî bi hemû tiştî li ber xwe dide û îşela em dibîjin serkeftin a me ye û serkeftin a me ye û em dibîjin ji we jî re serkeftin. أني رويدة حسن ممثلة عن منظمة ملتقى نساء الأقليات. طبعا اليوم حضورنا لمؤتمر السنوي الثالث حول الإبادة للنساء ونموذجا اللي هو الأيزيديات. طبعا كمنظمة ملتقى نساء الأقليات تعاملنا كثيرا مع هذه القضايا اللي تخص النساء الأيزيديات، وكان عندنا مشروع مع منظمة المسلة بدعم من ال PAX حول مشروع اللي هو العدالة التحويلية، وسوينا فريق خاص لمناصرة النساء الأيزيديات وحول القانون الخاص بهم كنساء، انه يعني لهم دورهم بالمجتمع ويحتاجون انه دعم اكثر، واحنا هنا حتى نحاول انه ندعم اخواتنا الايزيديات. وشكرا جزيلا. جزيلا للدعوة من حضرتكم. Me îro em hatîna el vê derê em hadir bûne em bêjtin Bexdayê em dayikê Êzidî em hatîne vê derê em hadir bûne yanî ev kongrê me ê sisê em li vê derê çê dikin em hatîna yanî îşeka xwe fermana xwe em li vê derê em bîne ziman em bîne xweyakirin yanî çi bi serê miletê Êzidî hat xasin ê dayika. Bêcem îro hatîne vir yanî ev hezara dayikê me kene destê ê dijmin de heta nuha bê û bazarê serê dikin heta nuha windayna hezara heta nuha windayna dêzdayna. Bêce em bêjin weke dayik em îro ev fikrekî serokatî ketiye nêv me de xasin kene gotine dayika rabine ser xwe û heta ji me tê em ê li ber xwe din hetanekî dayikeke me destê dijmin de heye em ê ji destê dijmin em ê rizgar kin yanî em dayikê Êzidî yanî em zanî mesela çi hate serê me el fermanê de em çi zanî çi hate serê me bêce em dayik em rabûne ser xwe em dayikê xwe destê êwan hova de rizgar bikin yani fikrek kete nêv me de em bêjin fikrê Ebdela Ocalan kete nêv me de em bela bûbûn Êzidî bela bûn yani dîsa kom kirin wî fikrî ev em dîsa kom kirin û xasin dayik kom kirin yani zanî çi hate serê dayika û tiştê herî zehmet hate serê dayika bêje ew fikir kete nêv me de em rabûne ser xwe û keşma her em me berxwedaniya xwe mestir kiriye û em hevîdî em xwe destê kesî ve naspêrin yani em dayikê şinga em ê ber xwe sekinîn û em hevîdî em xwe destê yani dijmin çi jî bike em hevîdî xwe destê wî ve naspêrin û em nakevne dêst de û em ê rabin em dayikê ber xwe din. Em ji ber vî tiştî em dibêjin mesele rast e ew fikir kete nêv Êzidiya de û Êzidî dîsa rabûne ser xwe û Êzidiya li ber xwe de ew wî fikrî em dibêjin yani çawa mesele yani serokatî çi kiriye tiştek nekiriye heta niha nahir yani mihamiyê wî hevdîtinê pê re çê bike malbata wî hevdîtinê pê re çê bike yani me divê zû nederin mesela bihêlin mihamiyê wî çeba yani em tiştekî jî zanibin em tiştekî serokatî zanibin me ev tişt divê.